Welatparêz û neteweperwer, şair û helbestvan, nivîser û şêxê terîqeta Qadirî, zana û dana, xudanas û mirovdost. Şêx Memdûhê Exlatî kurê Şêx Muhsin, kurê Şêx Ebdulcebar ku di dîndeha xwe de digehnev Şêx Şemsedînê Qutbî yê Xelwatî. Mala Birîfka Şêxê Terîqa Qadirî maleka bi navûdeng e li mintiqa Badînan giştî û Dihokê bi taybet. Me du sê binemalek mezin e hene ku tesewuf bi xwe kiriye meslek. Ev binemalaya Qadirî ye û du binemala dî heye mala Şêxê Bamernê û Şêxê Barzan ew jî Neqşebendî ne. Wek kesayetiyet gelekê berniyas Şêx Şemseddîn el Qutb yê Birîfka êkiş eqtabet yê terîqa ya Qadiriya Xilwetî ye. Heman dem de Şêx Şemseddîn el Qutb li Şosê jî hebû ku dibîte bapîrê me yê kevin. Îhtîmale her du muasirêt êk in. Ev merteba yanî zaravê Qutb êkî zaravê tesewufê ye. Şêx Memdûh li sala 1911 li gundê Badê yê ser bi parêzgeha Dihokê ve ji dayîk dibe û dest bi jiyanê dike. Ev binemala gelek şexsiyetê mezin jê re bûn ku wextê Şemsedînê Exlatî û piştî wê Şêx Nûredînê Birîfkanî û piştî wê dêya xwarê ja neviyê tu wa. Ja ev nevî mesela bûbûne du çeq. Çeqek hate Dihokê mala Şêx Nûr Mihemedê Birîfkî Dihokê bi nav û deng e. Bapîrê babê Şêx Me'mûnê wextekî wezîr belediyat. Bapîrê min Şêx Memdûh Birîfkanî li gundê Badê li sala 1911 dayik bûye. Ew gund dikevîte parêzgeha Dihokê. Ew gund hingî ava bû, çimkî babî li wêrê bû, lewma li wî cihî hate ser dinyayê. Êkî wekî Xwedê jê razî Şêx Memdûhê Birîfkî di cewekê ayînî de, di cewekê yê mizgeft û tekiya de mezin bûye. Ev cewê henê pitir yê pal de ku pitir berhem hebît, pitir xwe pal detin ê vî mecalê henê de û ew rîsale, ew peyama ku Bapîrê tu wan dest pê kirî, careka dî ew dest pavê tevê û berdewamiyê bide tê bo yanî di nav civakê de dewrê xwe hebîtin. Şêx Memdûh xwendina xwe li Birîfkan dest pê kiriye, li ser destê mamostayê Tekiya Gundî Mela Ebdullayê Etrûşî sê salan li def wî xwendiye. Ji destpêka jiyana xwe Şêx Memdûh Birîfkanî dest pê kir bi xwendina ilmî, lewma hergav cihêt wî ew bûn ku nav alima bûn û jiyana xwe hemî teqrîben destpêka jiyana wî ser vî tiştî bû ku bi xwendina bû, xwendina ilmî bû. Ewan tekiyê tenê cuz'ekê wê, layenekê wê ji bilî tesewufê û ji bilî yanî mewdu'ê yê zikrî û îbadetî û xilwê heman dem de feqiyet xudan kirîn û zadê daye xelkekî da berdewamî bidene fêrkirinê û te'lîmê û destxetê diberîn û kehemî bête parastin û bêne belavkirin. Şêx Memdûh dîv da çîte gundê Spîndarê li nav Berwarî Jêrya û nêzîkî salekê li cem Mela Ehmedê kurê Mela Ebdulxaliqê Akreyî xwandiye. Ji destpêkê hizra xwe dikir ku paşerojeka baş bo wî peyda bît û şexsiyeteka dirist bo wî peyda bît. Lewma ev tişte berçav bû gelek li paşeroja wî. Fetra cihilînê xwe da dîsa yê çûye Spîndarê. Spîndarê Mela Ehmedê Akreyî li wê bû. Mela Ehmedê kurê Mela Ebdulxaliqî. Ekîd ew sal berî sala 1925 ê bûye. Çiku 25 ê ev Mela Ehmedê henê yê bûye îmam û xetîb li bajêrê Zaxo. Şêx Memdûh dîvda Etçîte Etrûşê li tekiya Şêxê navdar Şêx Ebdurrehmanê Etrûşî li ser destê mamosta Hecî Mela Ehmedî Edxînît. Tekiya li gelek erda hebûn. Tekiya me gote te dewrekî gelekî mezin hebûye. Li Akirê hebû, li Şoşê hebû, li Birîfka hebû, li Etrîşê hebû, li Bamernê hebû, li Barzan hebû. Ev tekiya tenê. Rolê wan ji bilî tesewufê me got rolekê yê fêrkirinê hebû, yê telîmê hebû, yê roşenbîriyê hebû û feqiyet xwe dan kirîn û feqiyê digihandîne astekê wisa ku bibine yanî qiyadî û bibine serkêşê miletê xwe. Şêx Memduh dîvda ji Etrûşê çîte gundê Kemeka. Nizîkî du salan li wêrê didomîne li cem mamosta Hecî Mela Îsayê Salihê Kemekî dixîne. Ev kitêbê henê xir merhelî bûn. Seydayekê ji şarezayet biwarekî de çi defîxînît. Biwarekî dî de dibêjin ilmê belagê, ilmê usûlê, ilmê hedîsê, ilmê mantiqî Da çi def ka ew seyda li kî ve, li kîj gundî ye, li kîj medrese ye, da çi tê li def wî wê kitêbê xînitin heta ku merahilê dixwendina xwe pê temam ketin. Şêx Memdûh dîvda çîte Zaxo li ber destê Mela Ehmedê kurê Mela Ebdulxaliqê Akreyî xwendina xwe didomîne, bawernama 12 ilmî jî li ser destê wî werdigire. Axir êkî ji kesayetiyê gelekê şaraza û zana li Kurdistanê Mela Ehmedê Akreyî bûye. Mela Ehmedê kurê Mela Ebdulxaliqê çunku Mela Ehmedê dî jî hebû li Akrê. Bes ev e Mela Ehmedê kurê Mela Ebdulxaliqê ye. Eslê xwe de Barzaniyê dihatîn û yê piştî hingî dihatîne Akrê û piştî hingî ew du bira bûyne. Mela Ehmed Mela Ehmed çû Zaxo sala 1925 li Zaxo Akincî bû. Mela Mihemed Birayê birayê wî yê kiçketir bû. Li Dihokê sala 33 akincî bû. Şêx Ebdilqadirî kitêba kala û ser Mela Mistefayê çêkiribû. Kitêba gelek kala û çêkir textê xwe de yanî bi botacax tên kurdî zîrekin uslûbekî erebî bi quwet gelekî heye. Yanî Şêx Ebdilqadir vê gavê jî nizal kalkî de Emrîkê nizal nizal bi Kuwêtê ye dibêjim kitêbê gelek kitêbê ye tên pirtûk gelekê tên. Dibêjim dar dij de tabî diket yanî mana uslûbê gelekî bi quwet e. Şêx Memdûh dîvda li Danîşgeha Alil Beyt li Bexda û li Danîşgeha El Hîkme li Necefê nizîkî du salan gelek dersên olî li ser destên zanayan werdigire. Şêx însanekî gelekî şaraza bû yanî ev tiştê dilê wî de neşiya illa bû hindekê nêzîkî xwe diyar ket yanî. Yanî ew ew naxê wî de bû yanî yê yê êş bû. Boçî êş ku miletî wî di nexweşiyê de bû. Ew fetra şêx mesela ku mesela şêx yê dîf quweta xwe salên mesela çila û pênciya û şêsta dîf quweta xwe bû. Çimkî 76 emrê Xwedê kir. Gel emir nebir jî rastî. Mana emir nebir ji aciziya de zîka çû. Şêxî dewrekê gelekî mezin hebû yanî tatûçû heta wezîfê wî we'd seyar bû. Êkî ji merahilê xwendina xwe de yê çûye Necefê. Li wêrê jî xwendina xwe ya biriye serê teqrîben du sala li Dar el Hikme yanî xwendina kirî. Çiku însanek bûye yanî diviya berhemê xwe roşenbîriya xwe belav ketin û gelek ta û gelek yanî furu'a jê betin. Yanî qesta xwe qesta wê rê jiya kirî ku zanîna xwe berfireh ket. Li sala 1942 Şêx Memdûh di nameyekê de bi helkefta pîrozbahiya têperbûna deh salan li ser govara Hawar pêşkêşî Mîr Celadet Bedirxan diket. Û ewî mena kurdî ew naxê wî de gelek hebû kurdperwer me diyar nedikir li wê diyar bû çawa diyar bû? Bû reîs îttîhad. Yanî manayê eke kurdperwer neboye nedibû reîsê îttîhadê mintaqa Badîna Xirê. Peywendiyê xwe digel mala Bedirxaniyan gelek bi hêzê xistîne û şeirê xwe yê belav kirîn, şeirê tu yê belav kirîn di nav govara ya Hawar de. Ev e jî hemî wê çendê digehînît ku însanekî haj dinya hebûye viyaya berhemê xwe belav ketin bû paşerojê. Şêx Memdûh di helbestên xwe de xwe bi exlatî bi nav diket. Her wiha helbesta Welatê min yan Xemla Kurdistanê di govara Ronahî de dihête weşandin. Bavê min rehmetî gelek ca behsî bavê xwe dikir ku wextî bi çîkatî gel çû gelek erda rexê Exlatê, rexê Wanê ew jî ekîd bû ka heke zanîba meselen alimek heba li erdekê da çîte wêrê, mîn te li wêrê fetrekê. Ku da fiqhê bixînît û ew ilmê dîka çi heye jê wergirît. Şêx Memduhê Birîfkî di esilê xwe de xelkê Xelatê ne. Xelatê dikevte bakurê yê goma Wanê, Çiyayê Sîpanê ya hinda Xelatê. Nivîsînê dixwe me yê di erebî de dibêjinê exlat. Êkiş yanî yê terîbê ne. Her çende lazim e em vê peyvê bi kar neyînîn. Şêx Memduh Birîfkî Şexsekî min dît bû karizmî bû, yekî bilind bû, şexsiya bû, dersoka wî ya spî û ema ser serî bû, gelekî ciwan bû, maqûl bû. Hukmê cîranetêk bûn em û kurê wî du hevalet me bûn. Pitir Şex Mihsin emrê Xwedê kirî ber vê gavê dibêjim Romanya bû. Her ji lawîniya xwe Hes ji helbestê dikir. Wî helbestên şairên Kurd yên mezin mîna Xanî û Melayê Cizîrî û Feqî Teyran û Bateyî û Bekir Begê Erzî, Şêx Nûredînê Birîfkanî, Şêx Şemseddînê Exlatî heta dûmahîkê dixîne û bi kartêkirina wan xwe daye ber helbestvehandinê. Ez çûma mala wan e, hemî wexta şêxê min jî li bo destxeta, wî ne destxet, me saetî me hin çi ne destxeta yanî me saetî re kitêba min me nezanî destxet yanî hin qîmeta xwe yî. Me got ev çi ne tu neşê bixwînit yanî herê pêve min jî li bo şerê ve yanî herê meşxûl bû ev şêx. Şêx hemî wextê meşxûl bû. Şêx Memdûh Birîfkanî gelek heş welatê xwe dikir, xakê xwe dikir. Lewma ev tişte gelek diyar e li şi'rê wî de ku hergav piştevan bû bo kurdînî û bo şoreşa kurdî. Şêx Memduhê Birîfkî gelek hatoçûn hebû, gelek girêdayî destxeta bûye, berhemekê zorê destxeta li mala xwe de parastbûn û digel wê çendê jî hejêkirina welatî pitir yê pal day ku hozana xwe Bêxte di qalbekê yê wisa de digel Kurdistanê baxivî, digel vî waqi'î baxivîtin bi şêwê yê hozan. Şêx Memdûh Birîfkanî destek bala hebû di parvekirina helbestên xwe yên kurdperwerî di govar û rojnameyên cuda de, mîna Rojnameya Birayetî û Govara Nûserî Kurd û Govara Kirêkaran. Ji binemala ka wê dî û ba girwandekê bi quwet, yanî Kebapîrî û Şêx Nûredîn Birîfkanî û şe'ir û ewê dî û Şemsedîn Exlatî ke vê binemala şe'irê sofî hebûn û şe'irê hikmetê hikmetê hebûn nevê ku tesewufa felsefî ve xelas ev nik hebûn yanî. Li jiyana xwe hemî tirxan kiribû bo piştevaniya şoreşa kurdî û kurdîniyê. Lewma Barzaniyê Nemir dawet kiribû li meqerê şoreşê. Ew e ku ew mirove gelek giring bû û rolekê mazin hebû bo kurdîniyê û diyar bû ev tişte şi'rêt wî de. Tesewuf û an jî heta bisilmanetî, îltîzama îslametiyê digel perwerdeya ya ya neteweyî tişteke her du pêkve cîn, pêkve digirêdayî ne. Îslametî ne ew e ku tu bes tesewufê bigirî, tu bes mizgeftê bigirî û tu Canibê yê welatî û miletî û berevaniyê ji mafê xwe bikey ev e nîne. Palnerê Şêxê Birîfkanî pal day ku dest bi vehandina helbest û hozanan biket id biyavê kurdperwerî û niştîmanperwerî da ew zordarî û nedadiya dujmin û neyarên kurd bû. Hember miletê wî. Rastî ew wextê em biçîk bûn me ew nezanî ku ew ê di alema xwe şerî da bû, cihaneka şerî da hebû û ewî peywendî mesela îzaa Bexda hebû, tiştê Kurda hebûn, hin li xwe diyar nekir yanî. Yanî heça ku tiştekê di ew wî de hebû, di naxê wî de hebû. Ew fetre bû, ew şerê wextê şoreşa Îlonê bû. Rêka xwe, rêka ya nivîsînê û rêka hozanê barabtir miteesir bûye bi waqi'î. Ew zulm û sitem û nexweşî û û êş û derdê bi ser miletê Kurd de hatîn, Şêxî îhsaseke mezin pê kiriye. Ber wê hindê jî hozana xwe exleb barabtira hozana xwe li ser ser vî vî vê rewşa henê yê vehandî. Şêx Memdûh Pirîfkanî Xwedî dîwaneka qeşeng û tijî ye li xudanasî û îrfaniyet û mîllet û niştîmanperwerî, derbirînên wî rehwanbêjiyeka bala tê de hebû. Kurdî de gelekî imlaq bû ke şi'r û ke nesir yanî yanî ku zana gelek di ew dî de û gelekî dilsoz bû yanî. Û ev bêjim ew nizanim ew min zanî ku dê qamûsekê çêket nabeyna zimanê erebî û kurdî yekê ewî çêkiriba tabî ew tiştekê da gelekê ferîd bit. Ez çûme la Leşînê, nav Elkî û Bilbêsa. Min dî liwê ciwanek wek fenerê teyîsa. Şengeşirîn û nazik xunçeleba pelazik. Derhal me can bû gazik, ji derdê evînê dîsa. Ca dibêjîtin dîsa min gote wê tu rendî, şengeşirîn û qendî. Li ber Katoyê, Kato çiyayek e, li ber Katoyê bilindî wek torê Nebî Mûsa. Li sala 1961 Şêx Memdûhê Birîfkanî et hêt zîndanîkirin bi sedema helwêstên xwe yên kurdperwerî û niştîmanperwerî di nava zîndanî jî de li vehandina hozanên netewaperwerî berdewam dibe. Şêx Memdûh El Birîfkanî hate sicnkirin li Duhokê li 1961 ê piştî şoreşa Kurdî çunkî ew roleke mezin hebû li şoreşê de û tiştekê berçav bû lewma wî wextî hate sicnkirin. Kesayetiyekê gelek milet parêz yanî gelek heş netewê xwe dikir. Kartêkineka mezin ser hozana wî hebûye. Hozana xwe exlebê terxan kirî di vî babetê henê de. Çunkî ew mifradatê luxewî ew ê tu wî heyîn bawer nekim wî wextê kesê hebe di mintaqa me vê deverê. Ji gelekê şaraza bû. Çunkî şaraza bû dînî jî de û dinyayê jî de her du ka. Yanî ekem bêjin bi erebî esale û muasere. Her du nikî hebûn. Ji ber ku miletê Kurd Ew derfet nebûye dîrok û sinorên xwe destnîşan bikin. Lewra hozanvanên Kurd di hozanên xwe de behs li ciyografî û dîrok û sinor û ferhenga Kurdî kiriye. Şêxê Birîfkanî jî êk bû ij wan hozanvana. Ez dibêjim ewel şairê Kurd e gotî ku Kurdzan dikevte nabeyna Derya Qezwîn û Derya Reş. û Derya Spî behsê Behr Mutewessit ket û Derya Xelîcî. Ev e yanî ev fikira wî bû ev şer e. Mûsil û Tevrêz û Şêraz, Hemedan, Torûs û Sêwas, Behrî Qezwîn, Behrî Qezwîn, Behrî Faris, Behrî Reş, Behrî Beyaz, ev tuxî bin bûme Kurda, belkî Samsûn û Eraz. Ev e êkiş Hozanê tu ye tehdîda ya Sunêrê di Kurdistanê diketin di nav hozaneka xwe de. Serbarî wê êkê ku Şêx Memdûh murşidê terîqeta Qadirî bû, belê riha xwe ya neteweyî jî ji bîr nekiriye. Ev erke tevlî erkê oldariyê kiriye, helbesta netewayetî di nava mirîdên xwe de berbelav dikir. Evî mirovî we'ê hebû, ê şaraza bû. Di wextê xwe de bûbû we'ez seyar yê wezaret ewqaf, ewqaf hebû, dîwan ewqaf hebû, ew we'ez seyar bû. Yanî digeriya. Vêca wê geriyanê gelek kartêkirin jî li wez'î dikir. Çi eda ji te mesela mentaqekê da we'zekê dînî bû bêjit bes di nav re da tiştê jî wa bêjit. Geriyanê şêxî gelek bûn. Li Kurdistana me, li Sûriyê, li Tirkî, barabtir li Tirkî gelek Kurdistana Bakur rolê xwe hebûye. Evê vê çendê teqafeteka dî bû peyda bûye. Gelek peyv, îhtîmala nûke gelek peyvê heyîn li Akirê li Duhokê nîn, dekê li Zaxo li vêrê nînin, dekê li Bakur vêrê nînin. Ev peyvê tenê li defî bûye bûye melekeyek, bûye zengîniyek. Li sala 1970 beşdarî di Kongreya Nivîskarên Kurd da kiriye ku li 23 Huzeyranê li Bexdayê hatibû girêdan. Şêxê Birîfkanî 28 deng ji hejmara 77 dengan bi dest xwe ve anîn. Piştî yazdeh Adarê bapîrê min Şêx Memdûh êk ji wan endamên serekî bûn ku bû damezrandina Yeketiya Îtîhad û Deba El Kurd. Lê tiştê serekî nahiya rewşenbîrî de Yeketiya Nivîserê Kurd ya giştî li Bexda hate danan li Qaet El Xuld sala heftê ji min ve Huzeyran bûye heyva şeş. Li wêrê yanî desteka ya ser ya ya nivîserê giştî li Kurdistanê hate danan û Şêx Memdûh rehmetî bû êk ji endamê vê destekê. Şêxê Birîfkanî Dîvda dibîte endamê Komîteya Rêveber. ya Yeketî Nivîserên Kurd. Piştî ku tayê Yeketiya Nivîserên Kurd li Dihûkê vebûy, Şêx Edbîte êkemîn serokê wê êketiyê. Ji Şêx Şêx Memduhî û hevaletî û eqranetî ew ê ku wextê digeriyan û weaz bi alemê dikir. Ne bes weazaka dînî bû bêjtê wela nivêj an rojiya bigirin ne. Şêx Memduhî li dîvê neçû. Ew ji wê mastir bû. Ne ku qeziye ku ev e çekê kêm e. Bes ew ê di nav re ev tişte temrîd dikir yanî. Piştî hingî bi çend heyveka li Duhokê dîsa her dîsa Şêx Memduh hate hilbijartin wek êkemîn serokê Êketiya Nivîserê Kurd li Duhokê. Ev hemî netîcê wê ye ku însanekê yê berhemdar bû, însanekê pêşkêş bû, însanekê maqîl bû. Yani yek ji maqîlê Duhokê Şêx Memduhê Birîfkî bûye. Berhemên çapkirî yên Şêx Memduhê Birîfkanî, Laleşîn, Ferhenga Birîfkanî, Dîwana Şêx Noreddînê Birîfkanî, Dîwana Şêx Şemseddînê Qutbê Exlatî, 51 helbestvanên Kurd. Şêxî berhemekê zor hebûye, gelek şi'ra parastî, şi'rê şi'rayê dikevin wekî destxetê berê Cizîrî û Remezan Axa Cizîrî û Xerîbî û Xanî û Feqê Teyran gelek berhemê tûyî wek destxet bi xwe yanî dîtin. Dîsa ev berhemê henê wek wek berhemê taybetî bi xwe bi xwe şi'ra wî Şi'reke berfireh bûye û kurê wî rehmetî Zahidî, ew Zahidê ku bi xedir hatiye kuştin, rolekî mezin hebû di parastina şi'rê yê rehmetî de. Şêx Memdûhê Birîfkanî li yazdey Nîsana sala 1976 li Bexda bi êkcarî xatira xwe Li miletê xwe dixwazît û diçîte ber dilovaniya Xwedê li goristana Dihokê dihête veşartin. Xwedê gelek xesaretêka mezin bû, zîka çû yanî. Heke ve mabe mesele, heta çend salekê dî mesele, daşê gelek tiştê xwe tabi'ê ket dîwanê xwe, çi bit ew qamûsa xwe ew dî kiriba ew kurdî û erebî. Şêx Memdûh ne gelekê bi umir bû, bes pa yaş min ve Êciziya ya neksa 75ê dîtina min yanî kartêkirina serkirî çku neyê bi emir bû yazdehê peyda bûyî û 76ê emrê xwe dê kir. Tîne Duhokê li Duhokê veşêrin vê meqbera ya eva navsîkê def şimikzera piştîngê ew bi wextê ew qebristan rakirî nûke gorê wî pîroz yê birîvka nav merqedê Şêx Nûreddînî. Gelek tiştekî mezin bi rastî li devera Behdînan ew deng û basa wextî hate devera Behdînan ku Şêx Memdûh emrê Xwedê kir tiştekî mezin bû û gelek ecîzî hebû çinkî rolê xwe gelek hebû li mujtemeyê şexsiyeta xwe hebû.